Belê temaşevan hêja ji bo ku em bêhtir rewşa devera Babê şirove bikin. Niha li stûdya ARK berêz Mihemed Mislim lêkoner ku ew bi xwe jî welatiyekî devera Babê ye amade ye. Mamoste Mihemed tu bi xêr hatiye. Xêr hatiye spas serçavê min û spasî kanalî Zagros û bernameyê ARK dikin. Gelekî spas. Û ew rojî xemgîn rojekî reş bû li ser xelkî me xelkî me Kobanî dihat rojê komkujiya Kobanê rastî dilî me zor Mandî û zor aciz e li ser ew xeberî nexweş û ser menatiqî me ke gundekanî kurdî Babê, gundî Rîfî Babê. Belê mamoste, wekû di raporta me dihat niha jî me behsa kiryarên hovatî yên DAIŞ'ê kir, şewitandin, girtin, sizadan. Gelo mamoste li gorî nerîna te tu jî bi xwe ji devera Babê ye. Rewşa Kurdên devera Babê çi ye? Hejmara wan girtiyan çend e? Rewşa wan çawa ye? Yên ku ji aliyê DAIŞ'ê hatine girtin, hejmara şehîdan çend e li gorî zanyariyên li ber destê we? Rastî destpêkê mentiqeyê Babê gelekî teerûda muanatê bû ser zemanî Be'es û ser zemanî îhtîlalî Osmanî û ane jî ser zemanî terorîstekanî DAIŞ. Belê. Erê rewşa ew mentiqeyê me û gundî me zor zor xerab e. Gundekanî mentiqeyê Babê û î Sefîra û î Ezaz û Tel Rifat wana wana gundî kurd tê de zor zor e. Rewşî wan zor xerab e. Hîsar gelekî zor e. Hemû eşya giran in. Hîç ştek tune. Xwardin, meîşet gelekî zehmet e. Alem derçûn tune ye ji derva. Yanî ti hîsar de yî nabe kes biçe derê. Xêre wî jî kuştin gelek heye. Îtîqal heye, erê tehcîr jî heye. Wekî dibêjin 800 900 nefer erê hatiye girtine. Em bi zebt jimarekeyî mezbût e mezbût nîne na bes jimarekî mezin e. Em dizan jimarekî mezin hate girtin û jimarekî mezin ji şehîd gelek şehîd dan. Mentiqa kurdî mentiqa Babê gelek şehîd dan di va wed'î ku ane anha têda ye. Gelek jî mefqûd hene. Mefqûd jî gelek hene kes nizane yani darina cem halî hinek halî mesûl ke DAIŞ in û leyî din her kes dibêje Li cem me nîne yanî kes nizane çi bi halî wan hatiye. Belê mamoste Mihemed derbarî kiryarên DAIŞ'ê gelo DAIŞ li devera Babê çi kiryaran derheqê Kurda de encam dide? Wellahî her girtine û kuştine û hinek car mumkin e yanî. Kuştin bi çi şêweyî? Kuştin bi serbirîn e. Kuştin bi serbirîn e. Mumkin e hinek car meytî wî jî dar dixin di sê roja sahekî de ji bo alem bibîne. Mumkin e li ser hepsiya bigerin serî însanekî serbirî rakin jê re bêjin eger tu derewa bikî li ser me ew eger tu dijî me rawestî wed'ê te li wekî vî li te te. Wed'ekî gelekî xerab e yanî Xwedê yarmetî wan bide. Belê mamoste Mihemed niha jî di axaftina xwe de te behsa wê yekê kir te got her dem çav li ser devera Babê ye çi ji demê Osmaniyan de be ta niha. Gelo çi girîngiya stratîcî ya devera Babê heye? Waye, mentiqa Babê, rîfî mentiqayê Babê, kurdî mentiqayê Babê stratîcî wê gelekî şûnekî giring e. Çunkî li ser rêgayê tîcarî qedîme ew pê dibêjin Terîq el Herîr. Li ser ew rêgaya yek î didiya li zemanî îhtîlalî Osmanî Heccacê îhtîlal Osmanî di wir re derbas dibûn. Xalî seyem Ew sikey trêney serî li wê hebû. Sikey trêney serî ji wir de Istanbul bi Ewropa re bû dikir. Diçû heta Heleb û Bexda û Beyrût û Qahîre. Ew sê tiştana gelekî giringî dane ew mentiqey ke Be'es be û li Îhtîlal Osmanî be û li niha DAIŞ be û li pêş de jî em nizanin çi bi ser ew mentiqa de were. Belê mamoste Mihemed ji aliyê cografî ve tu bi xwe jî lîkoner e. Zanyarî wê li cem te hebin. Ji aliyê cografî ve devera Babê tu kari ji me re behsa wê bike. Hejmara gundên li devera Babê çend in, rêjeya kurdan, kurdên li wê deverê dijîn kî ne? Erê mentiqa Babê 38 kîlometr ji bazara Helebê dûr dikeve. Belê. Ji halî rojavayî başûr de dest pê dike, ji gundekanî Sfîre, Til Hasil, Til Eran, Bilat ku barê wan e heta ku digate alî bakur de ser hidûdî Tirkî nêzîka 50 kîlometr diçe beleyê hidûdî Tirkî de. Gundekanî Çoban, Bêgûraî û Gidrîş û berew Ezazê ji darê tecemeyê gundekanên Dûdyan, Gidrîş û Cekke e. Û tê halî halî mentiqeyê Bab jî, mentiqeyê Bab jî gelek gundî Kurd tê de ne. Yanî gundekanî ew mentiqê teqrîben 137 heta 140 gundî heye. Hejmarekanî wan nêzîka 500,000 mirov heye. Bêla wa ew mirovî ke ji wê re çûne li Helebê rûniştine, dorûberî Helebê rûniştine, li heratî Helebê rûniştine. Ew yek. Î duya jî bi nisbetî seqafet û ilmî ew mentiqana ji qedîm de. Xwendewanî wan gelek zor in. Yanî ji 1930 de tê de museqef û mamoste hene û heta rojî hîroj. Belê, mamoste Mihemed Mislim lêkoner ku tu bi xwe jî ji devera Babê ye, gelekî spas ku tu îro li Stûdya Arkê amade bû, gelekî spas. Serçavan spas we dikim.